شارەداریە گەلا باژارê Reqa li gorî plana sala 2023 rêyên serekeyên bajêr sererast dike. Şaredariya gel divê salê de 36 cihên ku rêjeya wan dikêje 25,000 metrekab li nava bajêr bi qîra xam sererast dike. Di pêvajoya sererastkirinê de daxa Elwadî got 1 kîlometreyê û kolana got mozêxane bi kornîşa başûr ve girê dide hate sererastkirin. شارەداریە گەل li gorî plansaziya sala 2023 xebatên paqijkirin, ronîkirin û sererastkirina rêyan didomîne. أشكر بلدية الشعب على الخدمات اللي تقدمها. ام سپاسیا شارەداریya gela Reqayê li ser xebatên wê yên xizmetê wekî paqijkirin û sererastkirinê dikin. Em bihêvîne ku ev proje berfirehtir bibe û hemû tax û kolanên bajêr bigire nava xwe. Ji ber ku gelek cih hene xerab bûne û pêwîstiya wan bi sererastkirinê heye, bi taybet zivistan jî li ber deryan e. بدها خدمات أكثر يعني خاصة إنه مقبلين على فصل الشتاء يعني.